Ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser proseya firotina genim li navçeya Cezîrê jî ya Rojavayê Kurdistanê di birê xwe de cem birêz Ferhan Merê endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanê. Birêz Ferhan Dembaş piştî derketina biryarê ji aliyê PYD'ê ve ew jî qedexekirina firotina genim e bo rejêma Esed bi 315 lêre Erdogan destnîşan kiriye û bi 400 jî rejêma Esed destnîşan kiriye. Gelo proseya firotina genim Di çi qonaxê de niha cotkarên Kurd dê wê navçeyê biryara wan wê çi bê, wê neçar bin bifiroşine bazirganan, bifiroşine PYD, pêşveçûnên ser erdê niha di proseya firotina genim de eger tê bidê xuyakirin kerem ka. Gelekî spas. Roj baş ji we re. Gelek spas mamosta kerem ka. Bi rastî bi rastî îro yanî rojên awarte ne jiyana miletê me re derbas dibin. Rojên dîrokî ne. Yanî ez mirabim dîrasekê muqarene di navbera nerxên meselen genim û hildbûna dolar û ketibûna perê Sûrî ew muqarene nema dibe bi rastî. Îro îro miletê me nema karê bi vî rewşa ewaqta rewşa aborî a zehmet jiyana xwe derbas bike yanî. Bêjin îro nerxê genim 325 cem a ku jê re dibêjin îdara zertî. 400 cem dewletê. Yani em muqarene bikin bi ketibûna bilbûna dolar û ketibûna perê Sûrî em nema dikevine wê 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 pirsê de yanî. Vî awayî Bi rastî miletê me dema karê jiyana xwe derbas bê û gihaye qonaxa birçîbûnê mixabin. Welatek cihê cihê gênim, cihê yanî nîska, cihê hemû yanî tişê şînkayî, cihê neftê, cihê gazê li ber birçîbûnê diçê. Yanî ev de ev rewşê rewşa beriya sed salî miletê me behsê dike. Derbas pêre derbas bûye. Yanî sed sal Miletê me di vê rewşê de derbas nebû, mixabin yanî. Ez dibêjim gelekî rewşek awarte ye, rewşek gelekî giran e ser miletê me. Ez me dîrasa me yan ha me çêkirin yanî me gelek dîrasa behs me çêkirin navbera mesrûfa ku cotkar û muzara li ser meselen şînkayî xwe dênê, ser genim dênê û navbera nirxên genim de xwe gelekî dixistinê. Niha îro ez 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 ji bazarê ez hatim. Belê. Dolar niha 2300 perê Sûrî yanî. Belê. Rewşek gelekî awarte ye, gelekî zehmet e ser miletê min. Baş e mamoste Ferhan. Ez dixwazim bes di vir de tu bêhtir ji min re bidê xuyakirin. Cotkar, muzari em bêjin. Dema ku Erdê xwe deraset çê ser erd û her erdê xwe dixwaze wî genmî bixe stûk li malê û veguhazê bo mîrayê. Ew prose çiqas jê re divê? Barkirin, kirêya qatir meqtûran bêjin, barhevgir, li cem nîzamê yan cem PYD'ê wê bi çi rengî û bi çi nirxî yê firotin? Heta ku dereceyek werê nivîsandin, yanî tevaya genim bi 400 lêreyê werê kirîn û tevaya genim jî cem PYD'ê bi 315 lêreyê werê kirîn, Ya jî ew jî dereca ji dereca tê hene derece yek û derece do jî yanî çi hûrgulî di wir de hene heta ku yek bikaribê genimê xwe bigihênê mîrayê çiqa mesrûf lê diçê. Bi rastî min wekî miştera miştera yanî min got berî demeke biçûk me ew dîrase me çêkir di yekîtî de me derxist. Dema ku ê cotkar erdê xwe hil dike heta ku genim dide sewama. Hinkî dolar bi 1600 î bû, nirxên genim yan dewletê danîbû 250, ewa jê dibin îdara zatî jê kêmtir danîbû. Yanî ê muzara ê cotkar derket yanî xasir derket, derket xasir bû. Aniha Anha dewletê daniye 400, 400 perê Sûrî, îdara zatî navbera di gevara de daniye 325. 15 mamoste. 15 yan 325. 315 yan 325 mamoste Ferhan. 315, 315. Belê kerem ka. Belê berdewam be. Yanî ne miştere got, yanî bi vê awayî bi van nerxa navbera hildbûna dolar û nerxên gênim nema muqarene dibe. Miletê me nema karê jiyana xwe derbas bike bi vî awayî. Ez niha li bazarê bûm, bazar hate girtin. Dermanxane hatine girtin. Yanî rewşek li ser hemû kesî giran e, ne li ser tucara tenê, ne li ser muzara'a tenê, ne li ser cotkara tenê. Yanî ser milet hemûkî îro bazar hate girtin, dermanê nexweşiyê giran bi rastî nema, derman nema, şîrê zarokan nema. Rewşek gelekî awarte, gelekî xirab e. Ev sekinandinek jê re divê û gotî û munaqeşek gelekî jê re. Baş e mamosta Ferhan, di vir de milet Gotina wî cotkarî, karvedan reditfala wî cotkarî çi bê genimê xwe bifiroşê rejêmê, genimê xwe bifiroşê PYDê yanî çi rê li pêşiya wî hene weke weke cotkar em bêjin genimê te li malê ye tê bixê mexzena de em bêjin embara de yan jî tê yanî rêya herî sereke li pêşiya cotkar çi ye dema niha de ku bikê. Rast e kak birêz. Îro yanî tu dimeyzênî miletê me di lezê de ye. Yanî gelekî dile zêde ye. Dema yanî tirs dilê wî de heye. Tirs ji hemû tiştî cem heye. Meselen sala berê agir pê ket. Tirsa wî heye bi agir dîsa bi şînkayî wî bikeve û bimêne li rastê. Bi ew dixwaze xwe zû jê xilas ke. Yanî bi qenaatê min cotkar mecbûr e, mecbûr e bide ya jê re dibêjin îdara zatî. Êno dema ku astengî jê re çêbibin, bigihêne sewameyê dewletê xwe ew mecbûr e wê bona ku yanî ne sifir derkeve heke gotî ji mehsûlê xwe, ji nirxê xwe ne sifir derkeve xwe yê mecbûr bê bide sewameyê sulûtatê ê hundirû. Bi ew astengiya ku çê jî kirin, ew jî bû sedemek mezin ji bona jiyana vî miletî gelekî xirab bibe. Gelek spas ji bo birêz Ferhan Mer'ê endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanê bi min re bûyî. Gelek spas birêz Ferhan.